Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî di em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a, bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin, çi ew giftugoye ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî evrûke em rabûyne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Segvan Mihemed Salih taybetmendê nexweşiyên mêşk û demara. Babetê me yê evrûke iş enwanî diyar e ku dê li ser mêşk û demara bîtin. Em dê behsê hindêkên ka ew çi nexweşî ne, tûşî mêşkê mirovî dibin, demarê di mirovî dibin, çawa mirov dê xwe parêzîtin. Em dê bîtin tewerekê taybet jî anehiya Xwedê bi dirêjî em dê ser celtê axivîn. Celte çi ye, celta mêşkî çi ye, çawa çêdibîtin, rêkên xwe parastinê giştî belku heker dem hebîtin em dê li ser Serêşê jî anehiya Xwedê û cûrên serêşê dê axivîn. Ev pisyar e, çendîn pisyarên dî yên wekî va dê ji diktorê berêz hêne kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara ew hebî dê hête gengeşekirin. Diktor Segvan destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Gelek supas kak Bilbil bo vê mêvandariyê û supas bo Badînan Sat. Zor zor supas bi cenabê te. Diktor em ê ji destpêkê dest pê keyîn belku em û zorbeya xelkî çunku wê taybetmend ekîd şiwilê wî ya zanîn wekû cenabê te. Bes em ê her bêjîn mêşk û demar yanî em tenê vê zanîn Heger cenabê te bo me pênaseyekê bidete ser, giringiya va herdu kat di giyanê mirovî de, di leşê mirovî de çi ve, bo çi vedigerî te ve? Belê. Mêşêk du şolêt reîsî dike tê kişwa mirovî livînî di herekê de te mirovî û ya duê jî îhsasa mesela ev dewr û ber e hewasê mirovî hemî çin bo mêşkî çin çiş Bêhnê, ji gulêbûnê, ji tamê, îhsasê destî ev hemî bo mêşkî çin. Wekî dî jî ev hereket mirivî hemîş mêşkî ne. Li vana destî ya xwevnê hatina çûnê. Ev e şolê mêşkî ye, mêşik ordera awamira dete va damara şolê xwe dike. Yanî heger ji kar keft evên ku cenabê te gotîn hemî ji kar keft. Belê ev îca hey meselen Parçeka mêşkî ji kar dikevî, parçek demarek ji kar dikevî şolekî nayê te kirin. Belê ev ê me got. Demar, cenabê te behsê mêşkî diket û demar a. Yanî çawa girêdana her du ka pêk bihe. Mêşik ew e di nav serê mirovî de demax e û wisa jê tê diheb li şewkî ye di nav gehêt pişta mirovî re têt û bo dest û pêt mirovî çît û hinde demarê xas yê teyn bi serê mirovî ve nêzîkî 12 demar in. Reqemkirî ne êk, du, sê heta duwazdeh, demara reqem êk ya bêhnê ye mirov bêhnê pê zanît, ya duê dîtinê ye, sê û çar û şeş çavê mirovî tîn û tê Hereke çêdibî. Herekê ya pêncê îhsasa ser û çava tê tu destê xwe bikeyî derzîkek vê bikevî mirov pê dihesît. Ya heftê ew demara meşhûr e ku dev û lêvê di mirovî livînît heke şikar kev devê mirovî bi rexekî dikevît. Heştê ya gulêbûnê û balansê ye, hevsengiyê ye. Ya neh û deh daîrana mirovî ye, 11 û ya milê mirovî tiştê tu pê biherekînî tu 12 hereka azmanê ye. Ev ev duwazdehê di ser û çava ne û vêca du cot cotek e, yeka li rexê çep yek rexê rastê. Û demarî dî jî tên bo dest û piya çin, ew jî her demaxî tên nav birbirê di piştê an gehê di piştê re çin, bo destî çin, bo piya çin. Ev demare jî quweta xweş mêşkî werdigirin. Û nefsî wa demar du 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 cor in pêk vene êk herekê tê xitê livînê êk jî hestê bed bo mişkî ew jî her bo mişkî zivirine. Zor can. Diktor, eva demara hemiya digel mêşkî. Belê. Çawa mirov dêşêtin weket ku jiyê va demara û mêşkî dirêj bît yan jî digel jî dirêjbûnê saxlem bin, yanî zî welê nehên ku bikevîte ber êşa cenabê te gotiyê ka ya lêva û heta dîma yanî liflivînê ku dirist jiyana mirovî bi rêve biçîtin eve nekevine ber xelela. Belê. Ev e tila mirov dê sehketî ka çi tiştin tên tesîrê lê dikin. Belê. Wekî vêka vê êşê tên êşa vixtî ya hey ya sikerî ya hey. Dunyatê teyn, cigareyê teyn ev tişte tesîrê li demarê mirovî dikin, tesîrê li demarê dixînî dikin, bi sora xeyr mubaşir li. Mêşkî dikin. Yanî ev tiştê tesîrî lê dike mirov vê xwe jê biparêzîtin. Werziş geleka baş e ku mirov mîn te yê sihî bîtin. Xwarinê wekî dibêjin yê tenduristî mirov bixwtin. Zor can. Diktor, em dihîne ser babetekê giring belku evroke di nav xelkî de em bêjîn heye û behs û baz jî gelek li ser tête kirin û dem bo demê fuc'e tu dê bînî dê bêjin filan kesî Celta lê da. Mir. Yan rexekê leşê wî celta lê da ji serî û heta çiye em bêjîn binê pêya. Heger cenabê te bi me bêjîtin, diyar ketin ka celta çiye li destpêkê, paşê em dihîne ser çawa çêdibît. Celta du corê teyên ku wekî rîdaneke bo mêşkê mirovî çêdibît. Bo mêşkê ev e nav damariya ji nav da damaxê mirovî çêdibît. Me ewî dî tên xînî evê xînî diben bo demaxî xînber û xîn veger. Evê xînî dibet bo dema bo demaxî bo mêjî. Heke ew hate girtin xîn bo demaxî naçî tu wekî çawa bi gavê bîstanekî tu avêjî qed'ekeyî dê hişik bît. Ew parça demaxî ewa mejî ewa xîn bo neçûyî dê hişik bît. Û ya hey xîn riştina demaxî nefsî tiştî ye her xîn dê rişte demaxî her dê welêk ew xîna rijî dê kom bît dê givaştinê li ser parçeka mêşkî ke dê ew parçe ji kar kevît. Vêca eve eve dibêjinê celte. Eve dê te ser ka kîş parça mejî tesîr lê bûye xîn bo neçûye an xîn tê de riştiye. Metelê vêga mejî parçe parçe kiriye Parçeka mejiya hey ya mesûle ji dîtina mirovî. Heke li wêrî çêbû mirov dinyayê nabînî. Ya hey rexekî mirovî livînî dest û pêd mirovî. Heke li wêrî celta çêbû dest û pêd mirovî nalivît. Ya hey azmanê mirovî digirî mirov neşê dibaxivît. Ya hey hevsengiya mirovî tewazina mirovî têk dibet. Belê. Ya hey meselen îhsasê destê mirî dîweleke gezîn kap ket an îhsasê mirov pê nehesîtin. Mî te dîv parça me jî ewa ji kar ketî. Karkerina vê jî sebebê me gotî an xîn bo naçît hişkit bî demarek tê te girtin an jî xîn tê de rijîtin ewê parçê givaştinê ser ket ji kar tê xîtin. Zor çi Doktor eve hemî cor bûn û bi têr û teselî bûn. Lê bîtin cûre eve rêje ye yanî cûrek hebîtin metirsiya wê gelek bît cûrek hebîtin metirsiya wê kêm bît cûrek hebîtin em bêjin eve dê çê bît. Bes em bêjin ew kîj cûre yê bi metirsî ku li mirovî peyda bû metirsî li ser jiyana man û nemana mirovî hebît bîte hez wê gavê an dê jî an dê mirî. Bi şêweyekî giştî heke ew dema rexîn tê de hişik bûya mezin bît yanî parçeka gelekî Mêşkî ji kar ket, şolê xwe nekir. Xîn tê de hişk an nezîfeka xînriştineka gelek bît, eva metirsî ye. Heke gelek bît, ya di wê jî hinde menteqeyê demaxê teyn, hinde parçê teyn gelekê hesas in, gelek demar û demarê hesas û sênterê hesasê lê heke li wê rê çê bît, heke welew pîçeka nezîfê bît ya xînriştinê an jî celteka biçîk bît, îhtîmale ya metirsî bît. Nexweş jiyana xwe ji dest dide. Eyn du tişt in şoyekî giştî an gelek nezîf û celteka mezin bî yan jî mentaqeka geleka hestiyar bigirîtin ev e ya metirsî ye. Zor can. Cenabê te behsê xwînriştinê kir û nezîfê kir. Heqîqet viya bo em berî vê gavê hatibûyne ser nezîf û xwînriştinê. Heger bi me ronkirneyekê bide ser diktor li kîj haletî Mirov dê tûşî vê çendî bît ku xwînriştin bo mirovî peyda bît. Ev wextê em bêjinê celte ku bo yekî çêbû yanî bi sora me teqrîben 80 sadê ev îhtîmal e ev new'ê celtê nezîf bît îhtîmal e hişkkirina xwînê bît dema wê. 80 sadê alemê xirê teqrîben wisa ye. 80 sadê xîn hişkit bît demaxê evê celta digirin û 20 sadê evî diye xînê diriştê. Her nefsî şolî dike mesela an dê rexê wî sis ket an dê axavina wî girîtin neşid baxê. Tê te gotin diktor ku Celta zêde bûyne. Cenabê te jî muxtes e. Ev e, ev em bêjîn nexweşî ye, tu şarezayê di vê çendê de. Zêde bûyne yan wekî her sal in yan kêmtir lê hatîne û ev e bît got got bîtin û tirsa me hindeka bîtin jê. Wekî em bînin yanî berî Çend sal e me gulê dibû yanî sîh sal e pitir e me nedît ê cihê losa celtê bigirin. Bes vê gavê em bînin deka emrê wa sîh sal e 25 sal e dibînî celteyê girtî. Yanî ya şime piçekî ya zêdetir lê hatî celte. Belê. Egerî hebûna celteyê diktorî yanî ji bilî eva me gotî xwînberbûn û nezîf û heta dîmayê. Yanî rewşa mirovî, ne aramiya mirovî çi derûnî bîtin, çi ne aramiyeka em bêjîn rewşek tiştekê madî bi serê mirovî bêtin yan her qehreka dî bi serê mirovî bêt celta wê gavê digehîte leşê mirovî yan ne? Belê ev îhtîmale tu şê bêjî ev egerekê ne gelekî girîng e, ne gelekî mezin e. Bes egerê serekî ew ê celtê bo mirovî çêdiken fîşara xwînê ye, yekî zixit hebî. Rêja şekirê bilind bî, sukerî nav xwîna wî de, donyat gelek hebin, cigarekêş bîtin, êşê dilî hebin, ew êşê dilî. Eve eve komeka êş e, doktor li mirovî heker peyda bû, dê celta jî peyda Dê celtê bo mirovî çêken. Bes wekî tu dibêjî ku mirov tûşî Tête gotin, nerehetiyekê filan kes êciz bû, celtê lê da Wekî tu çi bêjî ew wekî serbarkek yanî zê pîçekî zêde zêdetir lê diket. Eke ne ku sebebeke reîsî ye. Zor can e. Jiyê mirovî cenabê te behs kir yanî 25 salî de. Heger vê goyê bêjîne yekî 25 salî yekî celta lê da yan mir yan em bêjin rexekî wî bir yan ezmanê wî yan her e'zayekî leşê wî yê ku cenabê te amaje pê day. Ger bêjîne yekî 25 sale xwe parêze dê celtayê te te dibîjtin hêşta ez cihêl im, 25 sal im nahête min. Min vê tenê tu ronkirneka wisa bide ser ku ez û bîner û em xelk hemî têbigihîn ku celta ne 25 saliyê vegirêdaye. Celta bi hindê vegirêdayî ne îlla yek bîte 50 sal heta bêtê. Belê. Belku 25 sal wekî cenabê te gotî û kêm yan bi zêdetir û heta dîmayê dêtê da em xelk xwe parêzî. Belê. Ev tu zanî rêja here giring û mezin ew e ku li ciyê mezin çêdibî 60 salî û 50 salî û pitir çêdibî te. Wisa bû me jî hatiye em bêjîn wênekirin heqîqet. Dirist e. Bes hinde caran tu dibêjî kê hinde nesaxê teyn wekî haletê nadir tu bêjî kêmê teyn ku emrê 25 salî 30 salî ev e jî çêdibin ev e. Û ewa jî meriv dê her sehketê mesela îhtîmalê hey cihêl zixtê hey an sukeriya hey An dunyat gelek bilind in nav xwîna wî de yanî ev egerê celtê mirov her dê sehketa xwe ka mirovî hene an nînin û bara pitir me gelek ay dîtî cigare kêşan ku çu sebebê dî lê nînin bez xeyrî cigare kêşanê ev wa evêd emrê wa sîh sal evêd me dîtî. Zor. Belê. Em dê Kak Ehmedî wergirîn doktor û dê vegerîne me. Kak Ehmed êvar baş. Êvar baş. Serçavên min. Çawanî Kak Bilbil? Serçavên min Kak Ehmed fermo bira. Kak Bilbil xêratina mîvanê te dikim. Zor zor spas fermo heke te pisyarek hebît. Xwedê pirsyara min sefheka min kamil tîşê û sefheka serê min kamil tîşê. Belê. Cîneka min hişk dibê hişk bê weke weke xwîn tî de sekinê wisa hişk dibê ziwa dibê. Belê. Edî Kak Ehmed safha te bes te behsê serê xwe kir an rexê te destê te û pê te jî li gel sistin. Xwedê destê min û piyên min jî li gel in. Ew jî li gel in têşin. Erê wella. Û şengî were ji mêje ye. Bi Xwedê teqrîba pênc sal e ez raciîn me diktora fîde nake elacê dine min û her dîsa li min vedigerî. Diktor jiyê te çend e Kak Ehmed? Belê. Emrê te çend e? Emrê min 32 sal in. Belê. Emir dirêj bî emrekê biçîk de û ev e pênc sal e yanî em bêjîn işte emrekê biçîk bû. Doktor te pisyareka dî lê Wala nizak ha çi ewî dî hena dixe sukerî. Nexweşiyeka dî li te heye yanî ku tu hest pê bikey. Nexweşiyeka dî te heye zexte, sukeriye, her tiştekê wisa? Na wele ew deq sukerî elhemdulillah li ba min nîne bes Yanî dîm sefheke serê min teqrîba ez ziwaye hişk dibê yanî weke weke ez dibim dê nuha nuha bîhna min dê dê qet'e bê yanî ez gelekê ditirsim jî. Berdewam ev tişte çêdibît yan em bijîn eve dem bû demî dem dikevîte nav de? Xwedê bi teqrîben berdewam e. Berdewam e. Û vê gavê zêdetir lê hatiye ji par û pêrar an wekî par û pêrar e? Xwedê hema her wekî berê ye, her wekî Hedekî ma. her car e. Ev dixtorî tu çi hedef bo te îşaeka serî çêkiriye, renîn, mîfraz? Xwedê îşaa, îşaa min girtîne, ew dibêjin, dibêjin îltîhab e û hawa. Belê. Belê, belê. Ez memnûnî te me kak Ehmed. Doktor, heger tu şirovekê bide ser pisyara kak Ehmedî. Wela pisyara kak Ehmedî ev e rastî vê mirov bibînît û fehs ket û seh ket careka dî şea wî ve lewane hewce bî têkanî bigirîte ve. 5 sala êşeka ho sal mirovî bît tu bêjî zêdetir nake yan jî egerê belku gelek cara dê xelkê me bêjîtin ez çime diktorî Doktor dê tiştekî dide min musekkine yanî ew nexweşiye bes dê bo demekê rawestît ema ew ne îlac e. Ev êkî wekî vî ku 5 sal e çite nojdarî û nojdar jî dermana de tê û heta dîmayê. Tu dibînî musekkin wî êşê li hind vî hedî rawestînin yan jî hema êşeke hind mezin nebû. Ne ez bawer kim ev ne êşeke metirsî ye çunku weke êşeke metirsî ba sal bo salê de xirabtir lê Musekkin ew ê gavê kartêkirinê hind naket bo 5 sala. E belê la êşa metirsî yanî dê sal bo salê dê zêdetir lê dê tesîra xwe gelek kete ve ez bawer nakim êşeke metirsî bît bes neşim bêjim ku da destnîşan bikim vê mirov bibînî careka dî. Em dê vê peywendiyê ji wergirîn babê Dilînê êvar baş. Alo, demê te baş e, mamoste Dilşanî baş î? Zor zor supas. Xêra namê vanê te bikim doxtorî. Zor zor supas babê Dilînê kerem ke. Gelek spas. Belê min ji pisyarek hebû. Fermo. Mamoste gelek cara rexekî serê min rexê çepê ve têşîtin. Belê. Û min gelek fehsî dikirî, donatiya min dikirî, zixte, sukeriya tişt wisa min ne. Bes to car car wekî şiqekê lê tit rexekê ve. Ku ji min got ka dê doxtorî çi bêjî ku wê. Jiyê te çend e babê Dilînê? 31 sal. 31 sal jiyê te dirêj bî. Doktor te Serê şete kev ne bavê Dilînê. Xwedê teqrîben eve salek heye teqrîben wisa. Salek. Rexê dest çepê wekî şiqekê gihîştin doktor. Belê belê. Cor cor ew jî hem govan cor cor. Belê. Belê belê. Û wextê tê çi çiya dilê te rabû elkê el êlincî têne te. Ne mamoste bes way zû tê ji wextê min red bît re xwe çi min tawîz bin. Belê. Belê. Û tu ji denga eciz bî qelebalixê wextê tê şîtin. Xwedê ne wala mamosta. Zor çend. Zor zor spas bi te babê Dilînê. Doktor em dê sihamê jî wergirîn û vegerine we. Siham êvar baş. Êvar baş Seydo. Zor spas kerem ke. Xêr me dixtorî dikim. Zor spas. Me jî pisyarek heye Seydo. Kerem ke. Seydo daîmen daîme berdewam berdewam serê min gelek pêşî dem. Ev pirtûkê girê dem û min haş xwe nîne. Ez van ka çawa ez nivêja te. Tişta ji bîr dikim gelek car tişta ji bîr dikim. Belê belê. Û daîmen serê min têşitim. Yanî berdewam e serê êşa te. Ji mêj e ew neve heya me ke. Berdewam ez daîmen şevê bi şevê girê dem. Yanî wisa ez girê dem his dikim hingî ez girê dem. Belê yanî ev e demeke serê te wisa têşît yan ev e ber çend salek e? Xwedê Seyda piştî ez çûme doktorekê dibê fiqirata pişt êşanê. Belê. Pişta min gelek têşa got fiqirata pişta te êk ya îndîlaq e êk jî dema fiqirata xwe ya peqî û destê min jî ê betal e piştî hingî ser êşana bo min çêbî. Belê. Bes merema min yanî ev e ji mêj e serê te têşît yan ev e salek du e? Xwedê Seyda ma piştî pişta me lê hatî. Îca ma ez nizam pişta te kengî we lê hatî. Ev e teqrîben salekê heye. Salek aha ev e dirist bû. Jiyê te çend bû? 39 sal e. Jiyê te dirêj bî. Doktor te pisyarek lê ye? Belê. Wextê serê xwe girê de serê pê tena Wextê tu se dema tu serê xwe Belê belê ez girê dem hetên tena bîdem. Belê. Belê belê. Zor zor. Daymen min haşxanî ne tişta ji bîr dikim. Nivêjan da çawa nivêja dikim. Belê. Zor zor supas. Belê. Zor zor supas bû te. Zor zor supas. Babê Dilînê dê bersiv deyîn paşî dê peywendiya jî wergirîn. Babê Dilînê behsê rexê çepê yê serê xwe dikir bêjtin jiyê min 31 sal e û ev e bûma wê saleke serê wî wisa tişt ez barê me cenabê te jî li dev xwe nivîsa. Eva babê Dilînê û ya Sihamê her dika Girêdanek pêk ve ye. Ya şim ve girêdanek pêk ve ye ev serê şewa dem dem tê şît û cariya baş e. Belê. Û ev yekî ji we elametê şeqîqeyê wisa ye, car tê şît û car baş e. Bes min pisyar jî kir ku dilrabûn û êlîncî û ev tişte bo çê dibin ev e nebûn, ew elametê şeqîqê ne wî ev ewî dê nedikir. Ya ji me ve vê pitir mirov seh ketê û fehs ket heta mirov zanîtin evî. Zor Te pisyar jê bike. Belê. Ya Sohamê jî ev serêşana Û girêdanê belê. Bînin gelekê ji xelkê me dikir ev ev wekî berê jî Belku adetek jî hebû hindeka girê da kevçikek pê vedikir ya kilîlek pê vedikir yanî tiştê wisa hebûn. Tu dibêjî ev ev girêdane li wê hatiye yan jî girêdan fiilen tiştekî baş e. Kak Bilbil tu zanî eva şeqîqê fikra wê çi ye? Ev damarê cênîkê di mirovî. Wextê şeqîqe çêdibît fireh dibin, xîn gelek tê tewîrê. Vêca çi tu bişidînî, çi tu girê dey, tu nahêlî gelek xîn bê tê, dê wê êşanê tena ketin. Enê ev yekî ji elametê ku ev e şeqîqe bît ya xwîşka Suhamê. Bele. Ya Suham Xanê. Bele. Zor can e. Doktor em dê pisyarên xwe wergirîn. Hêne ser celtê. Berî hebûna celtê yanî nîşanek heye ku ê xwedanê nesax, kesanê nesax bizanîtin eveyê tûşî nexweşiya celtê dibît. Dê celte leşê wî de bo yekî ku bi zîtirîn dem qesta nûjdarê taybetmend biket yan jî zor mifaci çêdibîtin û mirov pê dikevîtin. Belê. Nexêr ev e çû nîşan nîne ku tu pê bihesî mirov pê bihesî dê celteyê te mirovî. Bes hindekê tey wekî tu bêjî bi şans in yanî dê ewil celteka geleka xefîf dê girî tu îhtîmal e xîlalê çend saeteka de digirî tu di ber de te ve û ew di ku zanî tu dixtor jî dibêjtî tu yê miaradî celta bêne te ve baş bû celta te Ya sivik biçîk bû sivik bû tu zivriye vêca tu sehkete xwe fehsêt xwe ket û îşaa girî tu sehkete zixtê wî çawa fîşara xînê rêja şekirê rêja dunyata heke qelew bîtin xwe zeîf ket werzişê neket werzişê biket ku da celta neyêtê. Zor can e diktor dê vê peywendî werîn kak Mihemed Serhêlê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Kak Mihemed kerem ke. Başî berêz. Serçavêd min fermo. Wela pirsiyarek man heye. Fermo serçavêd min. Ew qeyranî darayî û bêpareyî. Ew qeyranî darayî û bêpareyî چەند تەئسیری هەیە لەسەر لەسەر جەڵدە و دەماغ و شتی وا یانی بێ پارەی یانی ئەوە چەند تەئسیری هەیە؟ زۆر جوانە. زۆر مەمنونین. زۆر زۆر سوپاس ئەز مەمنونێ تەمە. بیت گەلەکش برادەرا بێژن پارە نینە و و موچە نینە و ڕەوش نەیا ئارامە و حەتا دیمایێ ما چ جەڵتە لمەنە دەد ما چ توشی نەخۆشیانە بین بیت بێژنە من ژی مەسەلەن لە هەر جهەکی دی بیتن. بەس جەنابت چت بژیت یعنی وەختی قەیران چێت بن و نەخۆشی چێت بیتن نەخۆشی نەخۆشیەکە وسا گشتی چێت بیتن نەخۆشیین جەستەیی ژی پتر لێت پت زیدەتر لێت وەکی گاڤدی مەهرە پرسیارێک بەلی بەلی جواب دا ئەبێت عەمر بن جگارە کێش بن زخت و سکەری هەبن ئەو معارضن بۆ جەڵتێ وەکی مەتەل نەخۆشیەک بۆ چێ بیت قەیرانەکە وەسا بۆ چێ بیت گەلێک پێ داغبار بیت لەوانەیە یعنی پیچێکی زیدەتر لێ بیت کو بۆ بیتن یعنی خەلی مرۆڤ خۆژی ئەگەر بیتن بۆ هاتنا جەڵتە یعنی کاک محەمەد دیار بوو و گەلێکی قەهریە و یێ یعنی یێ تێر بووی حتا ڕادەکی وەختی مرۆڤت کە بیتە حالەتی تو سەدا سڤکتر لێ نایەت کو جەڵتە بێتە مرۆڤی ڕێخوشکەرە یعنی بەلێ بضبط کاک بلبل یە هەیجی مەثەلەن ڤگا ڤێ احتمالە ئەو مشکیلێت بۆ چێت بن چ قەیرانێت دارای چ غێرتش بن یعنی هند مازن نەوەرگیری کو تەئثیری لێ بکەتن مەثەلەن تو دێ مشکیلێ وەرگیری کو تو بشی چارەسەر کەی دێ هند حەجمێکی وەرگیری کو تو شی چارەسەر کەی تو هند مازن نەوەرگیری کو تەئثیری لتە بکەت و ئێشی تە گران کە بوت. زۆر جوان دکتۆر بەلکو گەلەک نەخۆشیێ نی دەما توشی مروڤیت بن نۆژدار دبیژیتن وەختێ فلان کەس نەساخێتە توشی ڤێ نەخۆشیێ بوو تو چارەسەریا دەسپێکی دێ بووی هوکەیە هە حەتا توی تینیە دەفمە بژین یان هەر نەخۆشخانەکە نێزیکی وی جەڵتێ تشتەکی غوسە هەیە کو بژین هەکەر ئێک توش بوو دەوروبەری توی بووی هو بکەن هە ڤێ چارەسەریا دەسپێکی بوو بکەن حەتا وێ گەهینە نەخۆشخانێ. ئەوێ جەڵتێ نەخێرە ماکە بەس چاڤێ تەلی بیت کو بێناوین نە تەنگ بیت ڕێکا هەناسەداناویا باش بیت ستوی خوار نەبی بەت زیترین وەخت بێت تو بینێ خەستی هەوجە ناکرد تو چارەسەری تەولی بۆ بکەی. زۆر جوانە دکتۆر ئەت مە گەلەک بەحسی هندی کرد کا هەبوونا ژیێ مرۆڤی و کارتێکردنی بەس گەلەک جاران نەخۆشیەکای ئەمت بێژین ویراسەتێ کارتێکردنا خۆیا هەی. هەبوونا جەڵتەی چەند ویراسەت کارتێکردنا خۆت کەتن ژ بلی مە بەحسی هندی کرد نەخۆشیە کادی لێ چەند کارتێکردنی کەت لێ ئەڤە ویراسەتە چەند کارتێکردنا خۆدی کەتن. ویراسەتی ژی ئەو ژی ڕێژەکا کێمیا هەی کارتێکردنا خو هەی مەتەلەنی هەی بنا ماڵێ دا کو جەڵتە بۆ چێت بن یا هەی ویراسیا هەی. و ئەڤە ژی شوا تو نەشی بگۆڕی مەتەلەن ڤێگا تو بنا ماڵەکی دای ماڵەوە جەڵتا بۆ چێ بووی تو نەشی بێ گۆڕی. تشتێکی دیژی هەیە مەتەلەن ڤێگا ڤێ جەڵتە ئەف مرۆڤێت ڕەش وەکی ئەفریقیا و ئەمریکا جنوبی پتر بووە چیت بیتش ئەڤێت ئاسیا. ئەگەر چ نا دکتۆر؟ Ew jî her wekî tu çê bijî wîratî ye. Evêt me em pitir çê dibin ji Ewropiya. Yanî Ewropî kêmtir in ji Asyawiya, Asyayî kêmtir in ji Efrîqiya evêt re. Pitir jî zivrî te ve bo fîşara xwînê li dev Efrîqiya pitir e ji me kêmtir e, Ewropî ji me kêmtir in bo Dixtî, fîşara xwînê e. Doktor te berî vê gavê belê temam kir. Ez da bijim ku ev eş wan e tu ne şî bi guhorî. Bes tiştî hey tu şî bi guhorî. Meselen cigare kêşanî, sukeriyê tu şî kontrol key, dixtî tu şî kontrol key, weznê te gelek bî te dunya te hebin tu şî va kontrol key. Bes evî dî bedaxa we tu ne şî bi guhorî. Eva wî rastî bît yan jî mirovê reş û spî bît. Zor can. Doktor cenabê te berî vê gavê behs kir yanî dibîtin hindek mirov bi şans bin yanî celteyeka biçîk lê de dizî çêwî te ve û nojdar bêjtin celteyeka biçîk bû agehdarî te li ser giyanê xwe û saxlemiya xwe hebîtin. Di wî haletî de hîn çi dibêjine nexweşî? Ew agehdariye çi ye? Û di heman dem de xelk çend pêgîriyê pê dike? Çimku belku gelek cara an zorbey cara û hemî cara tu dibêjî filan kes cigarê nekêşe. Hemî dizanin cigare xirab e. Bes qenaeta wî baş e yan qenaeta wî jî neşêt pêlîtin wê cigarê. Hîn çi dibêjine nexweşa wextê celta ewilî çêdibû ev e çend şanseke ku riheka dîl te çêbûbe û tu hişyarî xwe bî. Ya min dîtî bara pitir ji wa yanî dîf amojgariyê di me çin. Guhê xwe didenê meselen ew egerê hebin ku bo celtê em bêjinê ji dev xwe rake an kêm bike dîf amojgariyê di me çin. Heta hewce bît em hinde heba denê mistemir bin ser. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirin doktor. Ez bawerî me kak Milet e digel me. Kak Milet êvar baş. Alo, demê te baş be Gulbilçan û baş Zor zor spas kerem ke. Belem pirsiyarek dixtorî hebû. Fermû ser çavan. Ew kîş xwarine yanî wer mirovî diketin ku serê mirovî yanî neêşîtin serê mirovî tena ketin. Rûwekek yan xwarinek heye ku tesîra xwe dikin ser ser êşanê ku serê mirovî tehna ketin. Belê. Zor zor supas bo te kak Milet. Em dê kak Ebdulayî wergirîn. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş te xweş şanê wejî kak Zor zor supas serçavê min fermo. Xêra te namê benê te dikem de xweş tewrê ev dikem. Zor zor supas. Belê min vêre pirsiyarek dê heye. Kerem ke. Belê pirsiyara min ew e xwarina goştî yan ku tiştê bi dûn ew eş namê te hokareke serekî ji bo nizîkbûna celtê ji min bî. Ez tê negeştim. Xwarina goştî û dûnî bîte egere ku celte zî bîte giyanê. Belê ez memnûnê te me kak Ebdula û kak Milet me peywendiyek he belê. Diktor kak Milet behsê xwarinê diketin çawa mirov kîş xwarinê bixotin ku serê mirovî neyêşît yanî tiştek heye bes ez dê vêrê pisyareka dî bi cenabê te kem. Tê te gotin wextê tu dê di safheyekê de li erdekê xwînî dê bêjte te xwarina spêdê Têşt ku em dibêjinê bixwe, tu dê li nexweşiya geleka jê dûr bî. Wextê xwarina têştê tu dixwî, êk ji wan nexweşiya celta jî heye ku mirov lê dûr bîtin. Berî em biçîne xwarina ka mirov kî ji xwarinê bixwe baş e ku mirov yê parastî bîtin. Belê. Zanî pitir heke mirov dê parêzê ketin. Meselen vêga vê mirov bo Pisyareka ki milet bû, eva serêşê. Serêş nîne xarinek tu bixwe ku serêş neyê te te ne eve nîne. Wekî du çeqa jî lê kir doktor. Yanî xarina em bêjin yê xedrewat û tiştê wisa û xarina dî ka birinc e û tiştên wisa. Yanî bêjtin kîşik baştir e merema wî ez barê me ew bû. Vêca bo serêşê eve pitir bo evê şeqîqe hebîtin. Ew hinde xarinê te heyîn em bêjinê nexwe. Meselen tiştê şirînayî nestele û çiklê tu ew serê wa têşînin. Tiştê bi duhn wekî nîvişkî û ev tiştê bi duhniyat, hindek çerezata û hindek kîteyên ferq in. Mesela em xêr tişt serê wa têşin. Em dê bêjinê va tişta tu nexwe çêtir e. Û nisbet ev pirsiyara te kirî ya caltê jî her ew jî nefsê tiştê xwarinê pitiriyê tenduristiyê sihî mirov bixwe tin. Mesela tiştê gelek duhn, gelek sîr wa tişta nexwe. Xasatan mesela vêga vê yekê zixet hebît. Ew naşibî tiştê gelek duhn, gelek sîr bixwe da. Tûşî calt tê nebîtin. Zor. Heke sukerî hebî nefsî tiştî parêza xwe ya heyî parêza tiştê şîrîn, birincê kêm ke, nanî kêm ke. Zor cane. Em dê vê peywendiyê wergirîn diktor paşî dê berseva kak Ebdulayî jî bi temamê deyn. Ez barê me dayika Şadî digel me bû. Dayika Şadî êvar baş. Dayika Şadî kerem ke. Êvar baş. Serçavên min fermo. Zehmet nebît min pirsiyarek ji doktorê ro berayekî bi xêr hatina wî jî dikim. Zor spas kerem ke. Doktor min kiçek bi hebû emrê du sal sihayê hatibûyê. Belê. Îltîhab sihayê. Belê. Îca min tiya pisyar kem yanî gelek ca sa heraretayê bilind bî danerdî yanî çi baş e em boyê bikin ku û min tê pisyar kem ku ev halete bi bixirî te ve an ne yanî ev îltîhab sihaye û çi baş e em boyê bikin. Belê. Yanî dane bixirî te ve da tesîr lê nebîtin. Vê gavê emrê wê çend e? Qet hebû? Dayika Şadî tu digel me yî? Dayika Şadî? Çar sal e nike. A Belê çar jiyê sal wê çar sal e. Doktor te pisyara xwe dî lê hebû? Ne nexêr. Belê. Zor spas bû te kak Eyad êvar baş. Kak Eyad kerem ke. Êvar baş. Ser çavê min fermo. Memnun. Pisyarek ji doktorê hebû. Belê fermo. Xirxira şevê mirov ketin elaqet bi mêşkî ve heye yan ne? Belê her ev e bû? Her ev e bû? Hema her ev e bû belê. Memnunî Bes min yev zane yê qelew ey zeîf e. Tu yê qelewî kaka ya? Wallah yê min bi xwe ye ez piçekê qelew im. Belê belê. Te pisyarek lê hebû doktor. Cigara dikêşî bila ew jî li def min bî. Tu cigara dikêşî? Nexêr ne. Belê. Zor baş e kak Eyad mîne Lîbya bersivê û digel me be. Belê bîneran em diçîne vê navbirê û dê vegerine ve. Digel me bin em digel we ne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bîneran. Doktor Kak Ebdila êkiş biraderên peywendî kirinê bû yanî ku peywendî digel me kirî bêjîtin xwarina goştê sor. Çi kartêkirina xwe li mirovî diket ku celta li mirovî bide çi di wextekê zî de yan jî wextekê direng mirov em bêjîn wextê gelek goştê sor bixotin berdewam bît ev rû ke min xwar û sibahê û dozbat bîtin rojek bêtin ku celta li mirov bide sebebê ku xwarina goştê sor. Belê. Ne manî me sebebê celtê gotin zixt e sukerî ye û Hebûna eve nexweşî ne. Eve nexweşî ne. Belê. Bes goşt yanî bi tiştekî zirûrî ye bo mirovî. Lazim mirov xwe bes pa ne gelek. Yanî tu zêdeyî hedî bi xwe û cismê te û kiliyê te zehmetê pê ve ben heta ew goştê zêde te xarî tu derbêxî. Yanî mirov kemiyeka Ya meqûl. Ya meqûl dê xwe. Bes dunya rastî dunya emrî biçîk û mezin û Ne hindî baş e mirov gelekî bi xwe tund Zor can e. Deyka Şadî. Belê Deyka Şadî behsê kiça xwe kir wextê du sal emrê wê bo iltîhab seha ya wa dijnê iltîhaba Çawa bêjin dê parêzîn ku ev iltîhabe ne Ev iltîhabe bara pitir nazivrî te ve ema wisa carekî bo mirovî çêbî. Bez mînîtî la êkî meselen mişkîlekil Hindekî teyn meselen zarbek bi serî keftî, hestiyekî serî wî şikestî, eyba tê da, navçavî tê ew iltîhab an guhê wî iltîhabek her mîn te tê da ew iltîhab hende cara dide demaxê. Vê cayekê wê mişkîleka wisa hebî meselen zarbek serî kevbî, hestiyekî serî wî şikest bî an cûb bî tu gelek mişkîle tê da bin nîşa doxtorî bidet îlacê wa cûba bikete ve. Çiku kêm cara ew iltîhab bi şwê cîyo bê an ew erdê darbe vê ketî şikestî dete demaxê mirovî dizivrî te ve. Zor can. Em dê kak Eyad behsê hindî diketin bîştin xirxira şevê egerek hindê ve heye ku mejiyê mirovî yan em bêjîn de mejiyê mirovî belê ev bîte eger ku xirxirek li mirov şevê bikete. Ne nexêr xirxir. Bes yê qelewe jî. Xirxir ne hinde eleqet li gel mejî nîne ne mejiyê wê xirxirê diketin. Bes ev evê diqele pitil wa çêdibît ev edalatê di hevkawa sistin xaseten wextê ser piştê nivin ew. Boriya wa henesedanê digehîte yek wê xirxirê ke. Heke ew pitir ser rexekî binivît û xwe piçekî zeîftir lê biket. Heta carekî min nixsaxek dît li Swêdê digot ez neşêm ser piştê binivim. Tapekê xist bû pişta xwe pê ve plaster kiribû. Wê caxtê li ser piştê nivis bûyî nexweş bû li ser taniştê nivis. Yanî nesaxên me jî we bikin ev ê ev ê dixirxirê bikin. Zor can e. Doktor dê va peywendiyê wergirîn û vegerine ve. Kak Îsmaîl gel me bû. Kak Îsmaîl êvar baş. Elo merheba bira baş. Ser çavên min zor spas kerem ke. Me pirsiyara ji doktorî hebî. Kerem ke. Me emrê emrê kurê min salek û çar heyv e. Belê. Nizanim pirsik gele lê tên û leşê wî gele dixwir hit. Nizanim çi mesele ji xwarinê ye, şîrî ye niza çi mesele. Pirsik li kîra wî tên kak Îsmaîl? Belê. Pirsik li kîra wî tên? Hema leşê wî xirê tên wekî hedek û wekî hesasiyek ye. Ez lêborînê ji te dixwazim çimku babetê me ne li ser hindê ye, babetê me li ser nexweşiyên mêşkî û demare li ser şaşê jî Nivîsaya zor zor supas bû peywendiya te bi her hal. Dayika hunerî bû. Dayika hunerî? Êvar baş. Dayika hunerî kerem ke. Dayika hunerî. Alo. Kerem ke. Kerem ke dayika hunerî. Êvar baş. Baştir serçava. Belê elo elo. Belê min haşteye dengê te xweş tê te def me kerem ke. Min zira pişikdarî bernameyê de bikem. Fermû tu pişikdarî. Ez xêratina dixtorê dikem. Fermû zor spas. Serê min diêşîtin min min diya pê me dixtorî serê min diêşîtin hemî heyva serê min diêşîtin. Yanî çawa hemî heyva? Demekê li heyvê demekê li rojê çawa? Dayika hunerî. Wextekî eve berî çend sala, sê çar sala di heyva di heyva carekê bes nû keve du sal e. Hemî heyva serê min tê şîtin. Car rexê çepê ye, car rexê rastê ye. Belê yanî û yê berdewam e yan heyvê du roj, sê roj, rojek dane? Belê belê hem hemî heyva hemî heyva yanî wexta êşî tindek cara xwe tavê te dilê min êrincî li min te. Belê belê belê. Doktor te pisyarek û serê te rexeke her du rexin dayika huner her du rexin. Her du rex. Televîzyonê kêm ke. Zor nizanim dengê televîzyona te yê bilind e nizanim em ê Car cara car rexê çepê ye car rexê rastê ye. Belê. Zor zor supas bû te dayika hunerî. Babê Burhanî. Belê. Kerem ke. Selamu aleykum. Zor zor supas. Min pisyareke doktorî hebî. Kerem ke. Ey min serê yekê ay bila bî serê min ez wextê pêşin. Belê. Pişt serê min wextê pêşît yanî çîn gel demarê yanî bijimêrim gelek pêşît. Pişta serî. Belê a pişta serê ve êretîne gelek pêşî û min îşaet jî girtin û soner min kir. Belê û çi û çi êdî her ev e bû her bes pişta serê te diêşî. Pişta ser û heta çavê min gelek pêşî. Şên yanî nîne demarê serê min nîne. Şêm yanî ket kete bijimêrim wextê wekî dilê lê nade ew wisa lê dide demarê serê min xir. Babê Bur Burhanî cînê ciyê te çend e? Wala teqrîba 55 55 sal e. 55 milê te li gel têşin? Milê min ne mil naêşin. Belê. Û ya mistemir ev dewam e êşana te? Xwedê ne berdewam nîne du roj sê roj dihê heta diçî du roja tê çî. Belê. Belê. Zor zor supas bû te. Em dê kak Hewarî jî wergirîn. Kak Hewar êvar baş. Baş î bira. Serçavên min fermo. Me pisyarek dixtura hebû. Kerem ke. Min şeqîqa heye gelek cayê dê nivin mesela ez ê dirêz dê nivin sibê roba serî pêşî dê ku çê boşe bike. Belê yanî çawa te kê gote te te şeqîqeya hey? Xwedî hem ça dixtura ça ça dixtura û şeqîqa cû bû xirê te cûga cayê mesela dirêz dê ku dê rob nivin eşî roba ver serê xwe. Doktor te pisyarek li heye? Ne nexêr. Zor zor supas bû te kak Hewar. Dêka hunerî. Doktor te guh lê bû gotê serê min gelek têşîtin rexê çepê û rexê rastê têşîtin. Ca rexê çepê ye ca rexê rastê belê. Belê bîştin û gelek cara wextê têşîtin êlincî têne min hindî ser êşeka em bêjîn hêz e. Wayê got berî ya kêm bû her çend heyva carekê vê gavê hemî heyva têşit yanî qazda wê heyvê carekê wisa têşit belê ev e û ew eylincî û di rabûn û ew ku du heyva carekê heyvê carekê van bêjin ya ne ya berdewam ev e pitir elametê wê neyê şeqîqê ne û heke meselen heyvê carekê bêşîtin du cara heta sê cara ew hingê bes ên de îlacê xwe wextê têşît wê fetrê de. Zor e. Bes heke pitir bêşî me te heyvê çar ca pênc ca pitir bêşî te ew vê bête dixtor hîn de dermanê te hîn dê hero xwe da serê şewê kêm bî. Zor can e. Bavê Burhanî jî her ez bêjim behsê serê xwe dikir û gotiye pişta serî. Belê pişta serî vî ca wekî stûyê wî ye ev e gelek egerê te îhtîmala hey feqerat bin teşenicat bin heta hinde cara dixit we dike dixtê mirovî bilind bît patka mirovî gel têşîtin. Ev rehên mirovî em bêjin stûyir bin. Stûyir bin e teşe wextê stûyir bin teşenic we dikin. Feqerat we dikin yanî gelek gelê bîtin ser êş nebîtin bes ew rehe em bêjîn dene Belê ew dene serê mirovî e. Zor cane. Kak hunerî hewarî hewarî şeqîqe kir bêjtin şeqîqe got wextê ez nivim diristim bes dê raw me ez bar kem ew gelek nivî çuku şeqîqe çawa ye şeqîqe heke tu gelek nivistî dê serê te êşît heke tu pîçek jî nivistî dê êşît. Evî serî şata wa sat bîn meselen heşt saeta e heşt saeta neh saeteka tu binivî e. Heke tu zêde nivisî dêşî tu tu pîçek jî nivî dêşî. Ez bar kem îhtîmal ew zêde binivî. Wextekê mirovî çî diktor yanî emrê mirovî bibîte hinda sal bêjî şeqê Bara pitir 40 salî 45 salî ji mirovî çî berîngê kêm cara tu nusaxekî dê bînî şeqîqe hebû jê çûye bes bara pitir heta 40 salî 45 salî ji mirovî çî. Zor jana diktor berî ez bême diristayî ser ser êşê Gelek cara dê bînî êkê caltalê de êkser dê mirîtin. Belê. Hîn dê giyanê xwe ji dest te. Ev birader e em înayne ser ser êşê eger êşta wext nabû. Bes dê bînî serê êkî caltalê de her êkser mir. Belê. Dê doktor dê bêjite nevî caltayê halê dewriyê mirî. Hindek jî saxt bin. Namirin. Belku welê tê tu dê bêjî ev e her yê miriye bes nemiriye dê bînî wextek dê dê rabîte ve leş rehekê leşê wî yan em bêjîn ezman heta dîmayê. Boçî hindek mirin? Belê. Evet sayın bes ez min vê bêjim ku da xelk jêk ferq ke hinde cara celta dilî jî ya hey. Dê lê de ya celta dilî ew pêt mirin. Û ya demax jî ew jî ya hey mirov pêt mirî mirov jêk ferq ke. Ya demaxî gava dî jî me got heke celta gelek bît ya mazin bît an jî mentaqeka hestiyar geleka hesas ji demaxê bigirît bite eger mirov pêt mirîtin. Û ya hey jî geleka sivik e ama mirovî haş xwe heye û taxevî dibînî bes rexekî mirovî sistan, ezmanê mirovî pîçekê giran e. Û ya hey jî tu şê bêjî ya navincî ye an jî pîçekî ya girantir e ji navinciyê. Nisaxmeyê dîtî heta yê hatî celteyê tamiriye û haş xwe nîne û îhtîmala zboekê deh roja jî heta meyê dîtî heyvekê jî haş xwe nîne. Tamiriye ji ber egerê wê celta giran. Û piştîngî hêdî hêdî ferqiya bûy û dê baştir lê. Zor can. Bes ew başbûna wî jî evî celta wa gîran na çê bin wekî berê çê bine ve. Bes ferqet bin mete îhtîmala êdî pî baş bi dişê ser rî ve çît bes destî wî mîn te gîran. Heta di wextê celta çê ba heta xîlalê şeş heyva yanî başbûna here giring ya di va şeş heyvê di ewilî de mirov pê çê dibîte. Vêca vê celtê tu wat kêm û navincî îhtîmala ma çê bin wekî berê durist bine vet xîlalê şeş heyva de. Bes evê di giran heke şeş heyv borî û neçê bû ew zehmet çêtir lê bêne ve. Zor can e. Doktor biradera gelek behsê ser êşê kir. Yanî êkî serê wî hosa tê şîtin û yê dî serê wî hosa tê şîtin û her êkî em bijîm corekî ew belkû gelek ekîtiyên man jî negeştin peywendiyê jî me bikin. Heker cenabê te me giştiyekê bidete ser ser êşê. Çend cûrê ser êşê hene û kîş kîş wa ew e yê ku her êkê serî wî êşa em bijîn parêza xwe biketin li ber xwe bi rawestît bo yekê ew ser êşe kartêkirineka xwe ya êkcar zor li ser peyda neketin. Belê. Serê êş gele corê teyn sebebê teyn. Serê êş îhtîmal em şên bêjin ya êka hey fîşara xwînî ya hey wextê zixtê wî bilind bî dê serî wî êşî. Yê hey meselen guhê tûyî îltîhaba guhî û ciyûba û ya didana û ya difnê û feqeratê stûyî eve hemî êşa nava dene serê mirovî serê mirovî pê têşît. Yê hey îhtîmala xwedê neket girêgeka di serê wî de weremeka hey nezîfeka bo çêbû eve di serê şê çêket. Wende serê şê tey jî êma xasiyê mêşkî bi xwe ne wekî eva şeqîqê gava dî piçekê behs kir. Êşaneka diya hey Wextê mirov bin fîşara şûlî wa da bît bêjnê tension bo mirovî serêş çêd bît. Êşaneka diya hey wekî dibêjnê yekem gene kurdî dibê wekî êşana îşî dê bêjnê. Îhtîmale dê serî wî êşî neh deh roja an heyvekî serêk dê êşît piştîngê dê çît ev serêşe nayê te ve heta saleka dî. Saleka dî careka dî dê ê te ve. Dewr û berî çavîtî wisa têşineve. Em vê heke tu bike kurdî dibînî serîşa enqodî bi erebî dibînî aniya îşî wekî yanî komeka serîşa dê bide çi bî piştîngê naçe bi heta salekê du sala an şeş heyva ji nî careka dê te be. Zor car. Belê. Doktor, vê gavê gelek tişt derkeftîne herî kişme mobayîla me ya vê belku ne êk yan du heta dîmayê yan laptopekê vê ipad-ekê vê heta dîmayê. Gelek kar li ser ket. Bîtin rêka kar îna wî jî heta em duristayî nizanîn. Yanî gelek serê xwe yê kiriye tê de yan yê xwe dirêj kiriye şo li ser wê amîrî diket heta dîmayê. Ev e dibine egerê hindê ku ser êşanek heker vê gavê jî li mirovî peyda nebît demekî dî bêt ser êşan mirovî peyda bît egerê çi hind tu maye bi wê laptopê ve wê ipad-î ve wê mobaylê ve heta dîmayê û rêka Bijî ne ya dirist a mane pê ve. Ev e wisa rêka ne dirist, bara pitir hindî me dîtî gelek tesîrê digehîne gehêt stûyî feqeratî dua heta me dîtîn inzîlaqa bo çêbûyî sewafanê bo çêbûyîn emrekî hêşta cehîl. Yanî geleka girîng e ku mirov stûyê mirov yê mirtah bît yê dirist bî wextê mirov seht ketê. Zor can e. Çimku boçî min ev pisyara cenabê te kir gelekên heyn dibêjîtin Wextê ez serê xwe lê dikem heyan ez nivêjê dikem, ez hizir dikem, mejiyê min dê hête xwarê. Yanî ev e gotina wa kesa ew ê nesax. Ev e ew serêşe ye ewa ku serêşeke adî yan ew serêşe ye ewa ku gelek serê mirovî dimînte tiştekê de, lewma dîmayê ev e lê derkevît. Ev e pitir ew wextê bijin serê xwe biçemînin dê bijî serê me xirt rijî tu gelek dê çi pitir ew ciyû xwe dikin wextê mirov xwe çemînî nav çavên mirovî pitir têşne. Ne ser êş e. Belê îltîhab êşana ciyû ba pitir we diketin. Zor can. Û ew neka karînana va ay mîreta wekî mobaylê û iPhone wa tiştekî giringtir ew e ku meselen mîne pê ve heta demekî dirêjî şevê ev e jî gelek ne baş e meselen saet Yazdê û duwazdê di borê hindek heta du û sê û eve gelek tesîrê li mirovî dikin. Zor e. Lazim e meselen mirov îstîrehet hebîte bi nivîtin tu nemînî heta meselen saet êk du tu mobaylê û telefonê wa ve bî. Tesîreka gelek gehîne mirovî ji bilî demaxê wekî dî cismê mirovî xirekê dike. E. Zor can e. Doktor dayme berev dîmayîkê ve çû. Heker cenabê te peyveka dîmayîk hebît bo wa kesa ewên tûşî va nexweşiya bûyn û bo ku ewên tûş nebûyn jî çi bikin ku tûş nebin? Ya Em tûş bûyn her nexweşiyek bîtin evên ku bi cenabê te ve girêdayî bîtin. Çawa em bijîn we bikin ku jiyan ya berdewam bît? Belê, tu zanî mirov sehketê wekî ê şekil mirovî bîtin mirov Kontrola wê êşê bike. Harî xwe bike. Harî xwe bike, zixt e, sukerî ye, doniya din, cigare kêşanê mirov kêm bike, mirov werzicê bike, di rêja cismê mirovî ya meqûl bît, mirov ne gelekî qelew bîtin, guhê mirovî li va tişta bîtin. Belê. Û evê meselen toj jî bûn jî evê jî parêza xwe ya hey meselen dê parêzê ket, meselen yê xwe celtê girt bîtin ewî diyê hey çareseriya siruştî îlacê tey mutabaa îlacê xwe biket. Evê serêşî jî ev zad dê me gotî meselen neve tesîrê diket nivistina wa baş bîtin. Belê. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê heweyê rojane êvara badînan hêvî dikem em şiyabîn piçek xizmeta heweyên berêz bikin. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.